Rojeke din Yesua çu bajareki navê wî Naîm bû û şagirtên wî jî tevî elaletekî giran wî re diçûn. Gewa nêzîkî dergê bajêr bûn, nav mirîk derdxistin. Evê karê ji nebîke tayê tenê bû û gelek hewarî jî ji bajêr pê re diçûn. Gewa Xudan dê dît gunê wî lê hat. Wê ra got negirî. Ev nêzîkî derbestê bû gişt evê ku dibirin sekinîn. Yesûa got xweş to ez te re dibêjim rabe. Mirî ra bû rûnişt dest pêkir xeber da û Yesûa ev da diya wî. û saf kete ser hemûya û şikirî didane Xwedê.